Temaşakerdoyê erciyayey şima weş bo. Ma yewna yo bernameyê Vîr û Vate verba şima de yê. Ez wazena no bername de arşîvkariyê Kurd ser o vinderî. Seke şima zanê arşîv zaf zaf muhîm yo çî yo. Seke yanî însanetîye dest pê kerdo, seke însan xo hesîyayo çîyê xo arşîv kerdî. Yani dêrê xo, kulturê xo, cuyayîşê xo çige tira eşko kerdo arşîv. La esas mehnayê modern de karê arşîvî ancî zî bi modernîzma bi prosesê netewebîyayîşa dest pê kerdo. Prosesê netewe dewletan a esas arşîvkarî dest pê kerdo. Tabî kî împaratorîyan zî arşîvê înan bî, arşîvkarê înan de zî bî. La hendê netew dewletan ehemîyet nidawo arşîvkarîyê. Heme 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 netew dewletê ku dinya de warê hukimî, modernî, demokrasî têde esta. Warê arşîvanê zaf zaf muhîmî, zaf qîymet danê arşîv û hemeyan de zî yew beşo ke tenê arşîv ser o xebitîyeno esto. La çi heyf ke ma tim nayê vanê, sebebê ku kurd warê yew dewleta netew nêbî, yew arşîva kurdan ya netewî çin ya. La kurdan zî han cîya cîya arşîvê înan estî. Mesela Enstîtuyê Parîs de arşîv esta, Stockholm de Kütüphaneyê Kurdî esto, îta de o arşîva hol esta, Amerîka de arşîva Kurdî esta, heta yo profesor Amerîkayîc ku dostê Kurdan a, no het de zaf zaf karê baş kerdî, zaf wêne îta de arêdayî ku semedê Kurdan a zaf zaf muhîm ê. Bakurê Kurdistan de, Başûrê Kurdistan de zî nê 23 serro peyînan de arşîv estî, çend kütüphaneyê muhîm estî, îta de zaf çiyê baş estî. La Bakurê Kurdistan de semedê ku welat de azadî çin ya, welat de kurd nişkenê xo ser tuway bikirî. Ewropa de tayê karê winayin bî. Nê karanê winayin ra yo zî arşîva kurd org o, yanî malpera arşîva kurd org a. Kek Baran Boskan û mamosta Rifat Sefali no ciyet de zaf karê baş kerdî, kedê înan no kar de zaf zaf a. No rid ra min no bername de Baran Boskan kerdo mêman. Birêz Baran Boskan no bername de xebatê kurd, arşîva kurd org ser o malumat bido ma. Kek Baran ti xêr ameyî, zaf zaf spas kena ku ti ma nişikitî, ti amê beşdarê no bernameyî bî. Xêrandar bê to û heme karmendê Çarpel Medya rê spas kena, sağ bê, weş bê. Belê ez rayna heme xebatkaranê Çarpel Medya rê spas kena. Tabî ku no bername û Vîr û Vate şima zanî bi îmkananê Çarpel Medya bi li ser Çarpel Medya yeno vilakerdiş. Berê Baran Boskan Amed ra Hazro ra yo. Yani hem Kirdo, Kirmanckî yani Zazakî zano, hem jî Kurmancî baş zano. Ey Diyarbekir de wendo, mektebo ortayın û lise, mal mektebê liseyê malimtî de wendo. Bacê ey perwerde, fakulteyê perwerde ê Diyarbekir de beşî fen de, beşî fîzîk wendo. La niqednayo. Serra peyên qeydê xo giroto İstanbul Hukuk, İstanbul Hukuk de qeyd kerdo, waşto hukuk biwino. La semedê ko darbê duyês îlon 1980 ame o mecbur mend vêca teberê welat. Yo müddet Rojhilat Navîn de mendo. Cuwa pê zî amo Avrupa o wext ra heta nika Hollanda de cuyeno. Kek Baran ez yani. Bi malumata yanî şexsî zana ki tu serron 74, 75 de Bakurê Kurdistan de reya verîn pa çend ambazon xwe ya kovara Xebat yanî neşir kerda. Ez zaf mereq kena, ez bawer kena temaşakerdoyê ma yê ciwan zi zaf mereq kenî. Ê şartan de yo kovara ilegal şima sinî çap kerdenî, sinî vila kerdenî, ti eşkenî binê no derheq de malumat bidî ma? Seyîdxan, yani ma badê cû ser arşîvê Kirdî de çiyo seyên biyo ma ser qalî bikerê. Meselê kovarê Xebatê serê 74, 75, 76 heya 80 ma bi a çaxê teknîkê ma çi rê bî? Yani teknîkê zaf tepiya bibî, teksîr bibî, a çaxê daktîl û teksîr, makîneyê teksîrî bibî. Û Xebat ma bi hawê dizdî vetêne. Xebat ma verê bi daktîl û ew teksîrê umûmiya kaxidî bî. Ma ser o nuştê û bi makînê teksîrî ma teksîr kerdê, bi cûbna wa kerdê û her cayê ke bajarê ma û cayê ke organîzasyonê ma bibî û embaz û dostê ma bibî, ma bi destan şirawitê îcaya vila kerdê, bî hawayî vila kerdê. Na rey semedê ku bi dizdî bî, her reyê ma cayê ke vetê, şiyê bajarê ke vetê ya keyê na vetê. Yani bi hawayê ke zaf dizdî û zaf ewî bî, yani bi zehmetî amey vetişî. Belê, spas kena, min waşt xwe yani aye bizanî yew bi teksîr yew kovar vetiş tabii ki yani xortî nika ciwanî nika fehm nikenî. Tabii belê no fîkrî arşîv kam ra vêca, sinî ame meydon, şima sinî dest bi no karî kerd? Vernî ku ez enay vacî, arşîv çî muhîm bi? Semedê ma Kirda çî muhîm bi? Enka yani ma dewletê ma çin ya, ne dewletê ke ma netewî çin ya, millî çin ya. Wextê ena komarê Türkiye veciya ku destpêkê ena serê 21ine de zimaneke newe xurî viraştî, alfabeke newe viraştî û nuştêke newe viraştî, zimanê ku bî di en memleketî de ne tenê ê Kirda tenê, zimanê bîna jî heme qedexe kerdî. Û bi zanatî çiyê nuşte ku bi zimanê Kirdî ya zimanê nabî destê yewî de bay î keyey, malbatîne, aileyîne hemine îşkence kerdê, hemine zordarî serîne viraşte, semedê cî çewî nêftaray keyê xo de çike verdo. Tenê hinêke camiyan de cayê medreseyê Kirda de perçe perçe çiyê Kirdî mendê. Wekî bîn çike Kirdî nuştey nêmendê. Ya bîne şima zanê ku dînê Kirdî de jî mesela Êzanî de, Yarisanî de edebiyatê Kirdî jî zafî tenê bi fek bi. Nuşte hema vace çin yo. Yani nuşte çin ê. Semedê ci dîrokê Kirdî û rojane jûbna ra qutbiyayî mend. Semedê ay mesela wextê siyasî jî mesela salê 70ine de ma kar kerdê, çi ke çiyo verê xo ma nêzanay. Yani çewî nêzanay. Her siyasetê ke ya dijminanê xo ra çî musayê ya jî yani imkanê ke zaf teng çî musayê. Her yewî di xo ra dest pê kerdê. Semedê jî ma hemine enê ku siyaset kerdî, enê ku nuştî, bi rastî zehmetiyê ke zaf dî semedê dîrokê xo, semedê bav bapîrê ma se kerdo, se nêkerdo, agadariyê îne zaf tayê bî destê ma de. Semedê çi jî arşivkerdiş miyanê Kirda de zaf muhîm, yani zaf muhîm o, barê ci giran o û lazim o merdim ser o baş vindero. Ma bêre ser arşivê ma yê enkayên ku fikrê ma yani Sayın Veliya ma Sayın dest pê kerd. Sanê ma siyasî ye. Yani verê cû jî ihtiyacê ma bi çiyo kam bî, enka jî esto, siba jî ku bibo. Ambazê ma. Rifat Xoce İsviçre de maneno. İsviçre de karê ci arşivkerdiş de cayê arşivî de xebetiyay. Ewca arşivê Swîsre digital kerdêne. Her ma yewî zey siyasî çi destê ma kewtê kê ma hemine de arşiv bî. Yani ê ma ambazê ma hemine de ambazê Kirdî ê ku siyaset kenê ê ku nuştenê kê hemine de arşiv esto. Yani çiyo dest kewno darenê we. La zey gelemperî ser jûbina miyanê Kirda de arşiv zaf tay. Narê Xocey aşay pêşniyarêk ard 2016 îne de pêşniyarêk ard va ma imkanê hene ke ma jî estê ma xo rê xo ser arşivê ma hene ke bifikrî ma jî neşkenê arşivê ke virazê. Açaxê ma xo xo ame verê cû zey hereketî ak Tevgerê Demokratîkî Kurdistan ma ame verê cû ma qerarêke girot ma va baş o ma arşiv bikerê. Î jî ma senî bikerê ma senî arşivê çiyê destê ma de bî û açaxê ê koçka ki jî komelay ma Hollanda de ku 1985 de ma viraşt bî çi dokumentê ku bi destê ma kewtî ma tiya arşiv kerdêne Hollanda de. Darê ma açaxê dest pê kerd çiyo ku destê ma de û ê komela û ê nas û dosta ra çiyo ku bî ma digital kerd. Açaxê Xocey semedê ku ewca xebetiyaye zey skanerê ke bi dest xist ew bi rêyî skanerî ma çiyo ku destê ma de ma digital kerd. Ma digital kerd açaxê ew bî niştiman bî malperê ma niştiman bî 2010 de ma perçeke niştiman ra ma enî arşivanê xwe yo ku ma digital kerdî ma ser bica kerd. Em du serî ma dewam kerd. Bes 2004 de ma haniya çiyo destê ma zaf pîl beno, zaf hîra beno, zaf virazeno, dokumentasyon destê ma de zaf virazeno. Ma açaxê sekerd ma 2004 de ma abirna açaxê ma niştiman jî wê niştiman jî gorna ma ewkê netewe viraşt yani malperê netewe semedê xeber û lênêrê siyasî ewkê bes ma arşiv tera abirna ma arşiva Kurd org açaxê bi serê xwe ser namê Koçkakî ma arşiv malpereke naro ew çiyo ku destê ma de bî çi kovar û çi nuşteyê ku bî û belgê ku bî û bulten û rojnamê ku bî ma ser ay bica kerd. Açaxê ra heya ka ma xebetêne ser o ver ra zêde bikerê. Belê me behsê tay arşivan kerd. Tabii ku yani taybetiya arşivê şima digital a. O no çağ de zi tabii ku karo digital hem zaf zaf mühim o hem zi arşiva digital herkes eşkeno xo cı resno. Kamce dünya de beno we bibo eşkeno xo cı resno. No het ra zaf zaf mühim o. Tuva mamosta Rıfat Rızmayi tare zaf zaf selaman şawini gani ew zi beşdarê no bernameyê bibîn naho welat to şartî ey imkan neda ku beşdar bi. Şima kam çi gure keno? Te got tuva mamosta Rıfat scanning keno. Yani şima ka çend kes no kar de xebityenî kam çi gure keno? Yani tu nayê ser o biçi pêşkî binê malumat bidî fena nibeno. Bêguman ma bi serê xwe niye tabii ma grûbeke ye û ya bîne arşîve zey ew kî mamosta Rıfat zafê ci ew keno digital keno ser scanner digital keno bes qeydkerdişê ser internetî û ew kî û scannereke tiya jî esto rê ma scanner jî kenê çiyo ku destê ma biko ma ser internetî ez nana ro. Yani aktif ez û Rıfat Xoce ye. Ez û Rıfat Xoce ew scanner keno bez warê teknikî de serê internetî rûnayîş ez nana ro. Narê semedê rûnayîşê ma sekenê ê warî de merdim şkeno ew kero. Yani ma her. Her nuştêke destê ma de mesela kovarêke misal evacî ma sero anenê ene kovare kamî veta. Ma nusenê kamî veta. Ma anenê kovare bi çi zimaniya ma ay bica kenê. Ma anenê kovare ser çi amiya nuştî a hedrekerdişî ma naverokê cê ser çi ew ya ma îne bica kenê. Kamcu ser amiya vetişî, bi çi zimaniya, kamcu ca amiya vetişî, hetê kamî ra amiya vetişî, enî înformasyona ma hemine a kovare ra kenê yew yew çi qasa kovarî estê, çi qasa rojnamey estê, çi qasa belgey estê ma hemine yew yew qeyd kenê. Yani her malzemeyê ke zehf çî ma qeyd kenê. Yani nuşteyê cê kam nuseno, ça vecêno, zimanê cê çi yo, kam cî welat de ser çi nuşto. Ma enî hemine înformasyonê her yewî ayrî ayrî ser îne nusnenê. Û ew jî li seranserê dinya de kam ku înternetê cê bibo şikeno rehet biwano li ci bigeyro, biwano ya jî printer bikero xo rî verê xo de wedaro her kirdêke nuştoxêke şikeno terafey de bikero. Belê spas xo min waşt ez pers kî şima sinî tasnîf kenî to no cewab da ya malpêr de pêroyî yani çi esto û kam çend zimanan ra materyal estî? Nanka ma esasê cê materyalê ku Kurdistanê Bakurî de veciyaye. Yani en îne vetê. Ya jî gelemperî ser Kirda ame vetişî. Narê ma tenê Kirdiya Latinî zanê. Ma Kirdî bi tîpê Erebî zêde nêzanê. Ya jî ma ez zana binûsî û biwanî la qasê ku teqîb bikerî û ew bikerî zimanê min qîm nêkeno. Îwarî de ma giranî danê Latînî. La ver de bêguman mesela Kirda Kirdê ma Bakurî jî û ê Başûrî jî ê bîna jî bi zehf zemana ewk vetê. Kovar rojname bultena vetê. Mîsal mesela Almanî estê, Tirkî estê, Erebî estê, Farsî estê, to ra vajî Fransî estê, Holandî estê, İngilîzî estê, Swêdî estê, Azerî estê. Yani têmiyan de hineke mesela te ra mesela Kirdî û Tirkîye, Kirdî û Almanîye, Kirdî û Holandîye, Kirdî û Fransîye ya Fransî tenê ser Kirdan nuştê, Kirdê ma vetê ya Almanîye ser Kirda vetê ya Swêdî û Kirdîye ya ji Swêdica ser Kirda veto ya Kirdê ma ewca yani bi Swêdî veto. Bêwarî zaf zimanî estê ya jî kovareke esta bi Kirdî û Azeriya ya Kirdî û zimanê na ya dî warî de zaf zimanî estê yani. Belê ma zanî yani Kurdî pêroyî bi herfanê Latînî yani alfabeya Latînî, alfabeya Erebî û alfabeya Kirîlî ameya nuştiş. Tu va alfabeya Erebî ez texmîn ken arşîv de zaf tuway çîno bi alfabeya Kirîlî çî esto çînyo? Alfabeya Kirîlî yew ewêke esta ena Kirdî Kirdî û Rêya Teze esta wekî bîn çinîye verê ma de. Û ê erebî jî çend hebî zey mîsalî ma naye ro. Ne ku ma dima kewtê tîpê erebî bidê pêş semedê ku ma heq ra nêvecênê. Çend hebî zey mîsalî ma naye ro. Belê yo ma va cigêrayox ke biwazo arşîva kurdî ra îstîfade bikiro tere çî bigêro. Yani gorî kam pîwanan kam çiyan gereka bigero. Name bido vejeno mesela namê nuştox, namê nuşte sinî eşkeno bigero çi bigero. Serê arşîv de menûyê ma bi kirdî ya, bi kurmancî ya yanî. Ewca wextê ti arşîva Kurd akerî malperê cê menûya hetê corî rêz estê. Mesela ti lêgerîn esto û ya kovar, rojname, to ra vacî pirtûk, belge çî estê ti payl. Ya tu go lêgerîn de namê ci ya ji nûştoxê ci tu go perodî yan men û der cayê lêgerîn de ew kes o. Ya jî tu go mesela kovara tenê perodî tu go kovar de namê kovareke perodî go a kovara bêro çi qasa bi ay name bibê go heme bêrê tu kam cû biwazî tu go ay vecî xurî. Belê, belê niha yani wextigo merdim yani çi gêreno tu va wina gêreno tu va çend ziwanan ra çî têda esto. Gelo tenê kovar, rojname an ji kitabî ki kurdan nuştî tede estî an ê xerîban zî estî? Senî min fam nekerd. Yani kitab û kovar û rojname ku tenê kurdan nuştî arşîv tî estî an ê ku xerîban nuştî ê derheqê kurdan de ê zî estî? Ma marî esas ê ku kurdan nuştê û ê ku ser kurdî nuştê. Belê. Yani ê ku ser kurdan nuştê. Hurdî hetê jî ma nanê ro. La ê kitabê taye tede tabi kitabê ma zêde nêşkenê rûnê. Enê kitabê ku tenê îznê ne esto verê ma de ma îne tenê şkenê rûnê. Semedê kitab ti bê îzin suc o yani ti nêşkenê rûnê ser internetî. Yani mesela kitaban de heqê telif esto şima gereka verê heqê telifi bigirî. Heqê telifi wextê destê ma de çinê bo ma nêşkenê. Enê ku ser o ye heqê îne telifi esto. Ya bîne yani çiyo ku ser kirda nuştê ê kamî bi destê ma kot ma naye ro firq nêkeno ma rê ha kird nuştê ha hinka ser kirda nuştê. Zêde firq nêkeno. Belê elbette ki yo masrefê no karî zî esto. Ez zana kurd zafeyî yani bê pere kar kenî. Ez bawer nikena tu mamosta no kar ra pere qezenc bikerî. La hûn karê masrefê teknîk esto. Kam kam sponsoriyê Arşiva Kurd org keno? Enka Arşiva Kurd org ser namê Komele Çandê Kurdistanê Koçka ki vecêna. Yew sponsoriyê ke tebera çinyo ma tu cayê ke ra jî ma tu çî ke nêgênê. Heqê heqê internetî û mesrefê programa û îne heya enka Koçkak dano yani Koçkak sponsoriyê keno wayîrê cê yo û warê ewkî de scanner Rifat Xocey a varnê me vace cêbê xwe ra girot û hinek kenara alîkariyê ke tay girot scanner giroto yani ew malzeme ve tabi malzeme ma jî gorî îmkanê ma yani malzeme ma ende xurt niye mesela zaf çiyê ma fer ma ferz bikerê rojname hîra estê a di a di îne ma nişkenê scanner bikerê semedê scannerê ma qîm nêkeno û ma anka zaf programa ewa de jî programê ma zêde ew niye yani piçeke kanê semedê ku heme program jî biye pera û ew ê ma cay kera tu heteke ra alîkarî nêgênê yani eger îmkanê ma wextê acil çike bo ma şkenê ambazanê xwe ra pera bigêrî ambazanê xwe ra bigêrî yani la heyanka ma tenê koçkak ew keno zê yo mesrefa biyo ew keno. Belê ez texmîn kena şima wazenî program zi bibedilnî hêna modern kirî hêna programo newe bişolnî no derheq ti wazenî toy vacî yani malumat bidî. Enka ma wextê arşîva org viraşt ma Joomla de bi enê enê programê ke belaş ma ser î viraşt. Ê ew programo ku ma verê cû ser o viraşt program xo newe nêkeno. Semedê xo newe nêkeno kan maneno. Enka programo ma esto ê arşîvî kan o. Em du serî ma xebetênê programê xo bigornê teknisyenê ke yani hetê ma keno goya em du serî bername ke ma rê viraşt bername heya peynî ma newe ra heme cî li ci spar kerdî badê cû va wela nêbeno. Ma lêgerîn nêşkenê virazê. Eno hema niskê çend panc şeş aşmî yo bernameyna ê WordPress enka virazeno. Ew jî eyro ena hefte siba hefte eno bî eno nêbî heya enka nêvirazya. Malper de min suretê ci şirawit ena peynî ku ma go virazê. Gerek warê teknîkî de lêgeyrayîşê ci jî rehetêrî bo û înformasyonê ser o jî rehetêrî bîyo. Bi şima zanê mesela teknîk her ku raver kewno telefonî û enê elektronîk cîhazê şinikî her yew cayeke çarneno. Semedê ci programê ma û kan qîm nêkeno. Ma mecbûrê bigornê. Ma enka teknîko ma newe de got semedê telefona û enê cîhazê şinika û çabo rehetêrî merdim şikeno ew kero. Bişko akero, bişko biwano, bişko bixebetno. Û zehf çiya jî ma hêviyê ena programê xwe yê newe ye, malzemeyê destê ma de estê. Ma hêviyê iye ku ma programê xwe newe de li ci spar kerê. Belê nika telefon û tablet têna zaf yenî şoxilnayîş. Telefon û tablet her ca de yanî yenî şoxilnayîş. O rid ra tabî kî o muhîm o. Peki segê yanî yeno fehmkerdiş tenê printa est ya arşîv de. Şima mesela veng de zi tuway nifikirênî ma vac yanî deyran, kilaman, sanikan yani çiyo winayin yani veng qeyd bikirî, arşîv kirî. Heyanka ew îmkanê ma çin o ma veng ew bikerê, qeyd bikerê. Şima zanê mesela Enstitüyê Kirdîyê Parisî de zaf çiyo veng, arşîvêke vengî zaf xurt esta. Ger têkiliyê ma wîne jî baş o yanî ew ku. La zey arşîvê ma de teknîko ku heyanka destê ma de esto, îmkanê ma ku esto, î de ma heyanka nêşkenê ew bikerê. Yanî ew îmkanê ma çin yo. La raver ege teknîkî bêrê gornayîşî ew bibo reyr veco ma mimkun o bikerê. Û enka jî xora ma to dî qirnê hewtayî ma xwe bexşê heme. Ma xwe bexşê. Enka ma jî ixtiyar bîye. Ciwanê xwe bexş ki çew nêxebetên û raver ege ma nêweş koy ya ma ew bikoy seyîn bibo peynî arşivî ya nêzana tabî. Ew her esto. Ma yani ay sero gore malumatê min yani arşiva Kurd org Türkiye de ameya qedexekerdiş an zi merdim nêşkeno cikro, nêşkeno akro. No derheq de ez texmin keno malumat tu esto yani na mesela çi ya? Eka Türkiye de wezîrê zerî di malperî akerdê xo rî, malperê şikayetî. Yew her tirkêke ya çew kam şikayetêke bibo malperêke nêecebno ku rasterast bişrawo namê a malpere bişrawo cayê şikayetê rî Tirkiye de. Narê Tirkiye de bi hezara malperî qedexeyî yani qedexe seyînê mehkema ew kena vano tedbîr qerarî. Dördüncü mahkeme Asliye Ceza Mahkemesi'nin zançı tedbir kararı gene. Tedbir kararı vakti derhaqê weşaneke de vetî itirazê merdimê yani semedê kararê mehkema niyo mehkema karar nêgiroto ceza jî niya heqê to itiraz jî çiniyo cayê ku tu itiraz bikerî çiniyo cayê ku tu biwazî serrast bikerî çiniyo ew tedbir kararı ama girotişê derheqê ew ki de jî malperê ma de jî tedbir kararı ama girotişê Ankara Sulh Mahkemesi 4. Sulh Mahkemesi tedbir kararı giroto amiya vindernayîşî. Dîwarê de Türkiye'de yani cayê ku bin destê îne dewe arşivek kilit kerdiya. Narê bireyrê ew FNF û programê xasî taybetî estê ya jêneke ku kompîter û ew kira fam bikerê bireyrê îne ancak şikenê baniyê wekî bin enka girotiya la raver seyîn bo nezana. Yani honce kam go ney karan bizano yok de eşkeno xu ci resno la hukuki yani hukuki niye yasal gore yasayan Türkiye maalesef ameyo qedexe kerdiş. Türkiye'de yasa çin ya la yasa nêxebetêne xora yasa çin ya. Böyle yani. Yasa esta belki semed Kurdana çina xo yani ma zaf nipawenê yani semed Kurdana yasa bibê yani. Te her wext vanê düşman ra lömen nibeno. Na yo qalê ma yê Kurdana zaf yo qalê yani vateya vateyê vêrinana zaf muhim a. Düşman ra lömen nibeno. O rid ra ma gereka rayirê xo ra şime yani ma gorê imkananê xo. Belê ma her tim vanê yo dewletê Kurdan çinya la na de facto yo dewletê Kurdan esta Başûr de yo çigo yo dewlet de esto hemen hemen her şey esto. Gelo hukmatê Başûr neşkeno ders berzo karê şima o hêna hêra kiro. Yani tede veng zi bibo, dêri bibi, soniki bibi, çiyo bin bibo o qenebo yani bibo daimi. Şima no derheq de qet xebatê şima esta, şima alaqa no re kesî de, anji hukmat de. Eka mixabin dewletê ma yê Başûrê zaf çiya bi reyirê hinê ke insana kenê ne resmi nêkenê. Yani warê weşan û ewkî de jî merdimê her yew xo cayeke de merdimê ke kenê kewnê miyanê hereketî seyin xebetênê yani zana nêwazana ser o çike jî vacî. La ma zey arşîva Kurd ma hêviyeke ma esta ma wazenê hukmetê Kurdistanê dir û ê Kirdê ma yê Rojhelatî dir ku hurdî jî bi tîpê erebî çiya vecenê. Ma wazenê ku hukmetê dir ma biresê îtîfaqeke ma hetê jûbîna bikerê ma zimanê yani alfabayê kurmancî wê latînî û erebî têmiyan de bikerê arşîveke Kurdistanî tevayî. Di îwarê de ma hîrê mektubî nuştî. Ma tim mektubê bi reyirê temsilciyê hukûmetî ê Brukselî ma mektub şirawit serokatiyê Kurdistanê rî, Meclisê Nêçîrvanê rî û Wezîrê Perwerdeyî rî açaxê Nêçîrvan serokê ewkî bi, serokê hikûmet bi, serokê hikûmet bi, serokwezîr bi û serok Barzanî rî masayê îrî jî ma şirawit. Ma waştê ke anakî va, ma va ma hetê jûbîna bikerê xebatê arşîvî ku Başûr de estê û enê ma biresnê pê hetê jûbîna bikerê, ma bikerê yew arşîvê ke Kirdî, Kurdistanî, Latînî û tîpê Erebî piya ma bi ca bikerê semedê ku raver jî eno bişko bimano yani bişko daîmî bo. Bes heya enka tu cewabê ke ma re niyame. Û Başûr de jî hinê ke estê li Silêmanî û li Duhok de jî karê arşîvî kenê zin nezey ma tenê namê pirtûga û rojnama û çiwanakî danê pê. Îne jî muracaat kerdo semedê arşîvkerdişê bi reyrî hikûmetî. Gerçî î hetê hikûmetî ra alîkarî jî gênê gorê ku îne vat. La bi hawêke resmî karê kanakî heyanka çin yo. Belkî her unîversîteyeke ya her dezgeyeke bi serê xwe hineke arşîva virazenê la bi tevayî niya. Ma waşto îne ra ma hêviyê cewab ye la cewabêke heyanka çin yo û ma wazenê ser o xebetênê ma bi reyrê ena jî hêvî kenê ku hikûmetê Kurdistanê ma dest bide destê jûbîna ma ena jî teslîmê hikûmetê bikerê bes bikerê Kurdistanî. Yani heme têdir bi hawêke resmî bibo ê dewlete bibo ê netewî ku heme çiyê Kirda tede ew kero. Açaxê mimkûn o veng jî merdim bido pê, merdim vîdeoya jî bido pê, merdim bi hîratêrî şikeno bi ca bikero, teknîk jî, program jî merdim şikeno zafêrî şikeno bi ca bikero. Yani ma bi îmkanê xo nêşkenê heme teknîk û heme program û bername ma bidê verê jûbîna. Û ya bîne jî ma îxtiyarê yani siba ma nêweş bikê ma bikê çew xwe beş nêxebetêno. Ege dewletê bû, dewlet eşkena dewam bikero bes dewlet nêbo pê yani paşerojî cayî zêde merdim nêzano seyin bû. Tabii helbet yani her kar wextgo kar yo dezgê bo o eşkeno devam bikero. Yani girêdayê şexsan bo çi kar beno wa bibo yo emrî esto yo mudeta pê nişkeno yani devam dezge zî paştê xo bido dewlete. Mesela ma farz kerê kütüpxane Kirdî li ew gire tay mendo bêro girot şî. Enstitüyê Parisî miyanê astengiyê pîla de manena. Yani dezgey jî eger bi îmkanê dewletê en caya hetîne bikero jî heyecayke kenê la ew cara tepiya heya nekenê yani dewletê ma niya çiyê ma niya. Bele yani tabi dezgê sivil estî ki yani belki emriyên devletan ra zaf yani ramito vakıfı winayın estî la nê vakıfı zî na an ê tay malbatanî zaf dewlemendanî tay malbatanî zaf kökün xweri de î an zi nê dezgeyî zi yo qide paştê xo danê yo devlet an zi miyanê yo devlet de eşkenî yani bicuyê. Sey ma Kurdan bê devlet û bê malbatana nê zaf dewlemendan zor o merdim karanê winayînan biramno. Perso ki mi vernî de pers bikerdayne esas ez na pers bikerî şima materyal sinî top kenî? Ma materyal sen top kenê. Verê ma va destpêke enî ku çiyo ku verê ma de bî yani arşivê ma yê ku verê ma de bî ê komela û ê şexsî ê dosta ma î day pê. Wekî bîn ma Kirdara persenê mesela ma partiyê Kirdara persa ke çew nuştoğê Kirdara ma persa çiyo ku destî îne de bî û ma rasay ci ma îne top kerdî. Û çiyo ku ma digital kenê jî ma verê xo de darenê we yani ma nêerzenê verê xo de ma arşiv kenê darenê we enka komela de yani çiyo ku ma arşiv kerdo heme uca ye. Hineke bes mixabin ê Kirdara çîke esto yani Kirdî zafîne ew kenê vanê ya arşivê min esta bêrê min ke jî gornabe û binê kîlerî de be bêrê ma banê tera eger şima lazim bo çiyo bibo ew kere yani çew verê xo ra tay merdimî verê xo ra arşivê xo ra banê wala arşive de eno çî çinyo û verîne de esto marî bişravê mixabin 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 vaje hema yew çinyo. Be tene çend merdimî tenê îwarî de hetê ma kerdî. La wekî bî vanê ya bêrê kîlerê ma banê çiyo ku bibo berê yani arşivim çiyê mi est tu go şêrî bi roca ka cay îne û tu go banî arşivê îne rast bikerî û mixabin belkî çîke ji çinê bo. Belê belê. Hey valizan de hay koliyan de hay qutiyan de Erê. Şurê şurê bigirî yani çi heyf ku oqdo. İway kirdê ma kirdê ma serîne yani Yani mesela arşivkarî zi mesela arşiv zi yo çi wazeno yani gerek me insan mühimê nayê fehm bikiri ku çi arşiv bikero yani wexto tu mühimê nayê karî fehm nekerd xu tu winenî û erzinî yani zafê Kurda ma yani kitab giroto wendo eşto kovar girota wenda eşta belavok girota wenda eşta yani gereka tu mühimê nayê fehm bikirî ku tu arşiv bikirî ma zi niha yani yo perra ma na qide arşiv ra xiliseyê sebeb ku hin her çi digital de esto ma zi hin yani zaf çiyan weni darinê ma vanê digital de esto ma eşkenê xo ci resni. Seyfxan yani kıta de kıymetê kedi çinyo. Yani ked kıymetê ci çinyo. Mesela yew ma fark kenê yew kitabı ke nuseno seyin zehmet vineno çıxa nuseno ya kovarê ke veceno çıxa nuseno kıymetê ci verê Kirda de çinyo. Enka ma arşiv jî kenê min vaya mesela ma fark kenê 5000 6000 10000 materyal bibo 10000 rey namîne binusnê 10000 rey zimanê cê binusnê 10000 rey te ça veceno te binusnê 10000 rey te vacî eno kamî veto 10000 rey te vacî eno ser enî çiya hame nuştişî yani çew qıymetê ked nêzano. Nêzano ende zehmetî seyin yeno vînayîşî. Qîmet nêzanê. Mixabin dewletê ma jî qîmet nêzane ma sekir. Ya çi heyf ke wina yo çunkî ma 20-25 ser o kovara Vate vejenî û ez bi xwe kena vila yanî zaf ray çantê mi ermo de ez gêrena mîyan milet ra ya kena vila ez zana çiqas miletê ma qîmet duna wina karan ama ma mecbur devam kenî yo çare çin yo. Belê. Belê yani yo persê ma klasik se her wext esta yani persê şima çi, problemê şima çi wazenî eger yani o çare çi yo? Valla problemê ma çi yo? Yani persê ma muhim her kirdeke ku bizano yani banyo arşiv de çi ke tede çinyo o verîne de esto biresnê ma. Ma anka sistemê ma newe de ma go çi kel cizede bikerê her kirdeke digital jî çi ke verîne de bibo materyalê ke mesela PDF verîne de bibo şkenê rast rast arşiverî bişrawê ma erê bikerê bica bikerê. Yani cayê posta û ew jî ma darenê we. İwayê de ma go reyrê na jî akerê belkî rehetêrî bo zafin erîn. Ma hêviye ku kirdê ma qîmetê derbasbiyayîşê xwe, qîmetê kedê xwe, qîmetê rûmetê welatê xwe, zimanê xwe î bizanê, wayir zimanê xwe, wayir edebiyatê xwe, wayir çiyê xwe veciyê, derbasbiyayîşê xwe veciyê, kedê xwe veciyê. Eger kirdê ma bi xwe wayirê xwe nêveciyê, ma wayirê enî zehmetiya û edebiyat û weşan û belgeyên xwe nêveciyê, ma wayir nêvecêno. Û waştê ma û giring jî hikûmetê Kurdistan re inşallah ma hêvî kenê ma bişkê arşiveke neteweyî virazî. Yani îwarî de ma çikey çewra nêwazenê, ma wazenê birasnê pê, ma hetê jî bikerê. Ma jî hetî nebikerê warê evkî de ma arşiveke neteweyî virazê. Waştê ma ew e yani. Belê yani bê ku hikûmet ra çi biyerê û xeber biyero, cevap biyero tu va Kurdistana Rojhilat, Kurdistana Rojhilat zaf mühim a. Yani şima nişkenî partiyan an zi eger inisiyatifi sivil estê Kurdistan Rojhilat ra biyerî piyet qeniye yani tay çiyê bi herfan erebî zi tede bibî. Erê bes enka Kurdistanê Rojhilat de jî qasê ma vînenê arşivkerdiş de teknîkê înê raver çin yo. Yani arşivêke ana xurt çin ya. Belkî Partiya Herîkan Parti Demokratî Kurdistan a ya jî yani ku hineke partiyên bînî jî estê xebatê înê her yewî bi serê xwe neke çî destê înê destê materyalî nestê. Yani dîwar de xebateke çin e ku ma birastê jî bîna. La wextê ma tîpê erebî jî ege ma bişkê bikerê arşiv materyalî îne ma şkenê bidê jûbîna yani ma şkenê îne jî bikerê miyan wekî bîn rasterast îne dir şirîkanî çîkê virazê ê îne çîkê ana wizê netewî piya çin yo. Yani ma rast niyame heyanka. Mesela her partiyê ke manenê ê PDK jî ê PAK jî ê Komela jî her yewî çî xwe daye pê yani çî xwe daye pê ê çî xwe daye pê jî yani kareke müşterek rê nêbeno. Yani eger imkanê ma bibe ma gayîne jî bikerdaya arşiv la wekî bîn ew kiriyo. Belê ma hema hema amê peynî programê xwe ez zaf zaf spas kena bi no vesile ma arşiva Kurd org da sinasnayîş û xebatê aye ser û karê arşiv ser o qisê kerd. İnşallah problem niqediyenî la ma rayir xwe ra dewam kenî çi ma dest ra biyero şima dest ra biyero ma kenê ez bawer kena. Ez zaf spas kena hêna îta de hêna temaşakerdonê êrciyayî ra rica kena anje yo malumat dana ku ma semedî kovara Vateya yo kampanya akerdibî, kampanyayê abonebiyayîşê yani goşdarê ma, temaşakerdoyê ma. Aboneyê kovara Vate bî, kovara Zazakî. Ma zaf zaf keyfweş benî. Ez embazî ku teknîk de Ozan, Newroz, Serbest û Mehdî û embazanê heme bînan rê zaf spas kena. Heme xebatkarê Çarpel Medya rê spas kena. Kek Baran rê zaf zaf spas kena û kerem kir qalê xo ya peyîn vaci ma bername qednenî. Destê şima heme weş, hêvî serkewtişî şima hemine rê kena û Çarpel Medya rê jî kena û ez hêvî kena ku ma karê xo de her şêrê raver bêrê, ma nêwestênê, ma heya destê ma ra bêro, heya nefesê ma bibo, ma ku bixebetiyê çiyo destê ma ra bêro. Û ma hêvî kenê ciwanê ma destê xo berzê enî kara, ciwanê ma hetê ma bikerê, ciwanê ma ma ra raver şêrê, bidê verniyê ma. Ge zaf spas kena hemine rê temaşevana rê hemine rê silama kena û şewê şima hemine bimano weşî. Spas weş embazanê ku komentar nuştî înan rê spas kena, heme temaşakerdonê spas kena. Şewe şewê şima bimano weş, bimanê weşîye de heta bername û bîn 50 roj cuwa pey yewna yew bername esto. Bernameyo tarîx û komel de ê mayo vero ma heyatî rehmetî Faîq Bucak ser o yew bername virazi. Lacê Faîq Bucak, Serhat Bucak beşdarê bername bibo. Mi waşt nayê zî îta ra vacî. Bimanên weşîye de heta bernameyo bîn şewê şima bibin weş.